Belê gelê me yê hêja di rojnamegeriyê de wek gotî kanalek me nû ava bûye bi navê Hunergeh 24. Ez anha de pîroz dikim û serkeftinê jê dixwazim di kar û xebatên wê de. Ez hêvî dikim her serkeftî bê û gelê me jî wa tenê nehêlin bi kar û xebatên wa de. Ya duyemîn jî hûn zanin ku anha salek nû li pêşiya me ye sala 25 2025-ê. Wek hûn zanin her dem di her salê de Hêviyên gelê Kurd hene. Hêviyên me jî azadiya gelê me ye. Azadiya axa me ye, azadiya serxwebûna Kurdistanê ye. Hûn zanin aniha di li Rojava rewşek giran heye û gelê me di bin êrişeke gelekî giran de ye. Êrişa dagîrkeriya Tirk. Em hêvî dikin ku gelê me yê Rojava va êrişa bişkên, va êrişa bişkên û azadiya xwe ser bixin. Dilê me û her wisa ruhê me li Rojava ye. Bila zanibin ku Rojava ne tenê ye, em bi her awayî bi gelê xwe yê Rojava re ne. Û bi YPG, bi YPJ re ne. Ez ji vê derê aniha serkeftinê ji we re dixwazim. Bi hêviya rojên azad bimînin di xêr û xweşiyê de. Hunerge 24.